Destpêkê ez Weta Hisên Şêxmûs im. Endama Kongra Star Hêza Cewherî me. Ez bi xwe li gunda bûm. Ez li gunda çêbûme, li gunda mezin bûme heta 96 a. 96 a mala me hatî beled, hatime Qamişlê. Heval em teqrîben ez 85 a. Kitêbek yekî Ez ê wilo piçikî ser xwe bêjim, berî malbata min heme Berzanî bûn. Heta niha jî nîvê wa Berzanî ne. Ema wextê me çavê xwe vekir rastî hîn heval me em wa nehisiya bûn. Hebûn bes em wa nehisiya bûn. 95 yekî sima dianî ji me re defterek serok, kitêbek serokî mezin da me. Kitêba wî muxtarat bû. Sûretê wî li qaba wê bû, yek sor bû. Ew çaxaya her du xwa min û qîza birê min dixwendin, ez nexwendî bûm jî. Min li wa guhdar dikir, min digot ka ji min re bêjin bê ev çi ye. Sewre zilam got ji we kitêbê bixwînin, sewre li bakur re çêbûye. Kurd rabûne, dawa heqê xwe dikin, Kurdistana dixwazin. Ema 87. 87, Layê birê min dibe Kerîm û Secela ji min re anîn. Ew stranê hevalê Mezlûm, hevalê Egîd tê de bûn. Davêtin ser hevalê Egîd, wextê çilo şehîd ketî, çilo ber xwe da. 28 ê Adarê li çiyayê Gabarê, hey botan botan botanê, şerê me ser te giranê. Ew gotin, rastî me ew stran giş hefiz kiribûn. Besim kiribûn. Ez bi wa her du bekira rastî bûm heval. Em çûn dawetekî. Me gişa got ka me stranê hevala bêjin me û her du stran gotin eyn no 87 bû. 87 havînî. Me ew stran gotin û wê rojê min got wê dawetê dibû roja din heval hatin cem me. Û ma di wî gundî de ez heval û heval dihatin cem me. Her 15 roja, her 20 roja sê heval dihatin. Can carna cem me şev der diman, carna jî saet ke dua diman û diçûn. Ez bêm di 84 a de hîn xweşik bi partiyê nehesiyabûm, Partiya Karkerê Kurdistan. Carekê xwa min hat Qamişlê vegeriya got xwa min got Newroz çêkirine. Newroz çi yî xwa min? Got Newroz munasebeke Kurda yî, eyda Kurda yî got çêkirine. Got Leyla Qasim çêkiribûn û dimesilandin û û ew dar vedikirin yanî wextê Sadam ew dar vekiriye. E, ew şeniqandinê û tazî pê dikirin got Leyla Qasim çêdikirin. Min got wele vê Newrozê ez ê jî bêm nexwe. Bû sala din Newrozê bi rastî ez hatim. Ez hatim Qamişlê ez çûm nav Newrozê. Newroz pir bû, agir bûn, milet bûn, ema wilo mesreh û û wek şano tiştê wilo tune bûn rastî. Stran ma stran bûn. Def û zirne bûn, stran bûn. Wek şahiyê bû, milet pir bû. Li Qamişlê li bac qubka Nizamedîn çêkiribûn. Hetanî dor 87 û em bi hevala Hisyan îca em resmî dihatin Newrozê. Em dihatin nav yanî em dibûn îndîbatê Newrozê jî. Saet 5ê sibê em bi hevala Foksa diçûn jin giş. Me cil û bergê xwe li xwe dikirin, 5ê sibê em diçûn ber mesrehê. Me alî wa kon, me alî da tanî, me alî wa megrefon û cîhaz da tanîn, me koma xwe diparast, me jina. Me dora kon digirt heya me cîhazê xwe qet'a qet'a dikir bin kon. Heta hevalê me xwe diguhertin cilê xwe li xwe dikirin ji bo ê mesreha bi qedimînin ê koma. 91 xweşik tê bîra min bavê teher û sibhiya bûn. Pir xweş kirin milet giş giriya. Qala berxwedana zindana kirin û qala ser hevalê mezlûm çiqa berxwedayî zindana Amed de. Yanî qala berxwedana Amedê kirin 91 de nîvê wî miletî giriya. Rastî zexta dewletê pir bû hin istaz û hin tilab pir ditirsiyan. Kêm kêm dihatin Newroza newêrîbûn bihatana. Gi dihatin xwe digirtin digot bera me nebînin. Wê hevalê me me hildin bê çûne Newrozê an sa û istaza li wa dixistin li tilabê xwe dixistin. Digot çir hûn çûne Newrozê. Ez neçûbûm medresê bes xwe hê min digotin. Digot herkê deh dar li destê me xistin. Gava me agirê Newrozê êvarî dadida rastî pir bi zehmetî bû. Em li gund bûn xweş bû bes wextê me hatin beled ji 96 a pêvê yanî xort û qîzê me me agir dadida ki cêb dihatin em giş direviyan. Em diketin hindira û hewşa de. Ew diçû me cardî dadida. Wa vedimirand û me dadida. Aha wilo bû. Yanî me ber hevdû baş dida. Zilamê me xweser nikarîbûn biçwana çekên xwe bi xeyrandana dibin kon de bi dizî dixeyrandin. Wellahî heta rokê yekî muxaberata ser mesreha me. Ha li vê qubka Nizamedîn. Heta hevalê zilam got em newêrin xwe bi ser wadin, wê me bigirin. Hevalê jin herin. Hewlo me me piyê wî girt û min dav da me wanî. Min got we ji nav jina derkev ma ne eyb tu di nav jina de yî. Wilo bi kurdî min xwe nexeşimand. Yanî min negot yanî te muxaberat ya te dewlet e. Min bi kurdî jê re got min got eyb tu di nav jina de yî derkevî. Min piyê wî girt û min kişand derxist. Yanî wî jî xwe nas kirin neda min jî wilo xwe xeşima bi kurdî pêr ştexilî. Rastî me gelek zehmetî kişîn. Carkê ê me yî serê ê me yî hilêliyê xala xwe dikirin. Ez jî bi wan re bûm bes ez ne di wê serê bi xwe de bûm. Megrefonê me revand. Piştî me Newroz xelas nekir. Me ji bin kona derxist em ê di sehra kin. Ewana kirin seyarê xwe de. Wan kir seyarê xwe de û çend jinê me jî girtin kirin seyarê xwe de. Yanî çend jinê me hêlêliyê jî girtin ên dîbat bûn, ê kar dikirin ji komê re ê kom bûn. Xisnê ca seyara hevala û seyara wan di ber hev diçûn. Carê qeteak xwe radiştinê dê dikirin dest seyarê hevala de. Wan ji digirt û dikir seyara xwe. Hetanî girin birin ba siyasiyê sûkê qeteak me nemabû. Me giş di seyara de hevala ji derdixist û dida ê din. Got çûn ga her çar jin tenê tê dimanê bafle ma bafle giş çûnê. We çilo birin got me birin. Me kir seyara xwe dû birin. Yanî hevalê me yê kadir pir girtî bûn ê me sûret digirtin. Sûretê me giş wecihê wa girtî bûn heval nikarîbûn xwe derxistana eşkere. Jin dismalê me yê kesk û sor bi me re bana, cil û bergê kurdî li me bûn, aciz dibûn, dismalê hinka ji wa distendin yê kesk û sor. Ev xwe ji min nestendin me ji gelek hevalê jin stendin. Yanî hevalê jin jî newêrî û zêde xwe bi ser wa dana. Ema jin nedigirtin. Me jin bêtir zilam diparastin, cîhaz, megrefon, komê xwe me diparast. Heta tê bîra min 98 bû ez dibêjim 98 bû. Em çûn ereba pez hewlo li li Eyncê qupka me gemê kon deynin hevala pez me xel kiribû. Hemê mîza pez, rêxa pez. Ez û hevalek xwe me raştî di melkesa ji cem cîrana anî ji wa xaniyê wir. Û me ew qas wir giş rêj kirî. Û def û zirna me hatiye em heya saet neh jî li ber def û zirnê re qisîn û me ji niv rica konê xwe danîn û me mesrehê xwe saet neh mesrehê me dest pê dikir. Ê me ez dibêjim Newroza me berê xweştir bû. Çima xweştir bû? Bi tirs hebû. Tirs hebû. Ema me tem ta min roja Newrozê tirs nedat bîra me. Û miletek coş û pir bû. Ew der wilo em bi ser wê qupkê bilind bûn mesreh û em giş îndîbat bûn, giş cilê kurdî li me bûn. Yanî em em ser niga bûn hetanî dibû Newroza me xelas bû. Carna me firavîn jî nedixwar. Xwedê mehkê em bi rojî bûn. Em meha bi rojî te dî re di rojiyê dibû Newroz. Bawer bik me qîz û xorta 50 qîz û xort ji Qamişlê heta Qubka Nezamedîn bi tembûrê lawkî xaltîka min ji Reqa hatibû mêvanê me bû. Ana di koma de yî micwel ana di komê de yî. Rastî ji me re tembûrê xistî û me pêr stira yê hetanî Newrozî. Em wilo peya çûne Newrozî. Carna jî em peya dihatin. Li nîvê rê hevala kî pêrgî me dibû em siwar dikirin tanî. Yanî nîvê me me firavîn digot areyî ji bo firavînê. Hema çin mala dostê me nêzîkî me bû me çû firavîn cem wa dixwar û em vedigeriyan. Me ti der nedî ji mesreha xwe pêvê. Divê stranê me, divê govendê me, divê şano, divê ser me neçûa tiştê me. Dest pê biba hetanî ji xwe ca em îndîbat bûn. Em pêncê sibê çûn heya me mesreh xelas dikir em dihatin. Rast e ewqa berxwedan me dikir. Rastî me xwe li her tiştî diqeliba, me her tişt di ber çavê xwe. Girtin, kuştin, çi heba. Sed hezarî çîrok û daye çê dikirin li cihê Newrozê bim, bim vedanîn û wê we bikujin, wê tere li we xwin, wê niza çi bikin. Me hîç guh neda va tişta. Me digot Newroz divê em nerin Newroza xwe, ku em giş li wir şehîd bikevin em ê bên Newrozî. Û em milet diçûn bes miletê me wê çaxê tenzîmkirî bû. Heval giş rûdiniştin. Saet nehê sibê heme rûdiniştin heta bi gota areyê. Yek jî cihê xwe nedileqiya. Û em jî di ser serê wê mesrehê re 15 20 jin bûn û gir û gir û gir û gir û gir em ser niga bûn nigê me wilo diwerîmin heya barî. Ema pir tema wê xweş bû. Tenzîmkirî bû milet, guhdarî me dikir milet. Heta me gota areyê diçûn, heta me dest pê dikir car dî giş vedigeriyan cihê xwe rûdiniştin. Yanî milet him coşa pir bû, him li ser hev kom bûn, him tema Newroza berê xweştir bû. Ana gi şipiyane, ana fewda bûn tê de yê, tev bi rixma gi em herin çi li xwe kin, herin çi bêjin, herin çi bistirên, ema. A berê pirtir bû xweştir. Ana bela wela dibin ê dirin gunda, ê dirin malê xwe, ê dirin navzadê xwe. Yanî wilo wê tamê nadin. Ez jî dibêjim bi tirs bû tama ye bû. Ji ber dikir qedexe be me şêrîn dibû. Ana keskûsorê me em li malê ne em nabin. Wê çaxê me berra dû keskûsorkê da gem li destê xwe girêdin, gem serê xwe girêdin gem herin. Erê. Peyama me ji bo Newrozê miletê Kurd giş derkeve Newrozê her çarperçe û Ewropa temam bi xêr û silamet herin û bi xêr û silamet vegerin bê mişkile bi berxwedan bi serbilind giş herin Newroza xwe pîroz bikin Newroz berxwedan e Newroz hebûna Kurda ye Newroz şahiya Kurda ye Newroz berxwedana Mezlûm Dogan e yanî Ez hêvî ji miletê xwe dikim temam herin Newrozê, Newrozê pîroz bikin. Ji ber berxwedana Newrozê şewqek dide dilê mero. Şewqek dide dilê mero, qewmiyeta mero, welatparêziya mero, tîne bîra mero. Mero pir bi cesaret dibe û xurt dibe di Newrozê de. Min hêvî miletê me bi coş here Newrozê û bi coş Newroza xwe bik û bi xêr û silamet jî veger.